دەم باش خوێندەکارین هێجا ئەس مامۆستا حەسەنم ئەمە ئیرۆ وانەیە پێنجەم جێ پرتووکە زمانی کوردی ڕەفا هەفتان ببن وانەیە ئەمەژی ئیرۆ هەلبەستێکە بناوێ ئایلێ گولێ خوا ئەv هەلبەست ژالیێ هەلبەستوان عمەرێ لالێ هاتیە نویساندن خوا ئەv هەلبەست وەکە ستران وێ ناستکن وەکە ستران هاتیە گوتن جالیە هونەرمەند محەممەد چێخۆڤە خوا هونەرمەند محەممەد چێخۆ هونەرمەندێکی گەلکی ناودارە ئەمێ نها وەکە گۆتارێک بچووک لەسەروی ئەمێ بخوێنن و پشتڕەژی ئەمێ دەرباسی هەلبەستا خۆ بن مێ هەلبەستا خۆ بخوێنن و پشتڕەژی ئەمێ وێ شیرۆڤە بکن ئەمێ دەست بە خوێندنێ بکن پرتووکی خۆ بکن سەر و پەلا 23 ئەمێ دەستپێکی مەگۆمێ بچێکی سەر هەلبەستوان بخوێنن ناس بکن بێ چ سەرنەویساندن و پشتڕەژی ئەمێ دەرباسی هەلبەستە خۆ بن خوا ئەv گۆتار ببوورینە نەسەر هەلبەستوان لەسەر سترانوان محەممەد چێخۆ هونەرمەندێک و ئەv هەلبەست وەکە ستران گوتیە مەگوت پرتووکی خۆ بکن سەر و پەلا 23 محەممەد چێخۆ 2 ساڵە 1940 دا لە قامشلۆیش دایک بوویە خوێندنا خۆ یا سەرەتایی لە وێ دەرێ تەمام دیکە دنافبەرە ساڵێن 1962 و ساڵێن 1972 لە ji bo xebatên hunerî li Libnanê dimîne li wê derê bi dengê xwe yê zelal navdar dibe di sala 1973 de derbasî başûr dibe û xebatan yan jî xebatên xwe li wir didomîne piştî têkçûna şoreşa başûr a di sala 1975 de derbasî Rojhilatê Kurdistanê dibe û di sala 1980 de vedgere Qamişloyê Hemed Çêxo di sala 1980 de li Qamişloyê çû ser dilovanîya Yezdan ji xwe ev vego weke gotarek biçûk bû ser stranvanê me ê ku vê stranê yan jî vê helbestê dibêje ha jî em ê werin ser helbesta xwe em ê helbesta xwe destpêkê carekê bixwînin piştre jî mê carek din li gel şîrovekirinê bixwînin pirtûkê xwe vekin ser û pela 22 em dest bi xwendinê bikin Ailê gulê gula minê şêrîna li ber dilê minê Gulê nadim malê dinê li ser gulê tên kuştinê Gulê kesk û sor û zere nîşana alê li ser e êdî reng spî gewhere şêrîn û peymana minê Rengê te yê pir delalî bilbil li ser te dinalî Te nebînim bi vî halî armanc û kedera minê Zordar dibe ez gul nadim ez ê zend û bendabadim Ez ê li keleh û seradim azad be bi şoreşa minê Bi xwedê ez bismamê te me bi son pesindarê te me Ser ceng û hawarê te me qelenê te ji xwîna minê Ailê gulê gula minê şêrîna li ber dilê minê Gulê nadim malê dinê li ser gulê tên kuştinê Carek din em ê helbesta xwe bixwînin niha jî li gel şîrovekirinê malik em ê şîrove bikin Ailê gulê gula minê şêrîna li ber dilê minê Gulê nadim malê dinê li ser gulê tên kuştinê ji xwe destpêkê dixwazim bala we bikişînim ser xalekê ev helbest helbestvan li ser Kurdistanê dinivîse li ser welatê xwe dinivîse wê bi gulê dişibîne yanî deman bêjin ailê gulê ew wateya wê çi ye ku helbestvan li ser Kurdistan yan jî ser welatê xwe vê helbestê dibêje dibêje yanî dide diyarkirin ku weke gulekê ye Kurdistan welatî wî li ber dilî wî şêrîn e çi qas her çi qas yanî temen yan jî buhaya Kurdistanê dide xuyakirin yanî wek bêje nikare wasfdayînekê jê re bide dibêje çi dibêje ez gulê nadim malê dinê yanî cîhan hemû li alîkî û welatê min li alîkî Hol ser gulê tên kuştinê yanî ew jî dide xuyakirin ku ger pêwîst be ji bo welatê xwe wê xwe bide kuştin yan jî wê jiyana xwe ji dest bide ji bo welatê xwe Malika duyem dibêje gulê kesk û sor û zere nîşana alê li ser e êdî reng spî gewhere
شیرین و پەیمانا منێ vêdekê ji xwe weke nîşaneyekê ji ala Kurdî re diyarkirin ji xwe em zanin ala Kurdî bi sê renga tê naskirin rengê kesk, rengê sor her wiha jî rengê zer ji xwe dibêje jî çi êdî reng spî gewhere şêrîn û peymana minê yanî ji xwe em dizanin hemû rengê spî rengê aştiyê ye yanî weke nîşaneyekê diyar dike dibe nû ku çawa ev aştiya welat weke peymanekê di navbera hemû welatên weke sozekê ez didim welatê xwe ku ez ê aştiya welatê xwe biparêzim. Em werin ser xala yan jî malika sêyem rengê te yê pir delalî bilbil li ser te dinalî te nebînim bi vî halî armanc û kedera minê vêdekê de helbestvan xweşikbûna welatê xwe de diyarkirin ku dibêje bilbil li ser te dinalî yanî dema wek em dibêjin dema ku bilbil yan jî cûreyê teyran dema ku dirin ser gulan tîmar dibin yanî vê wêneyê de xuyakirin ku bilbil li ser vî welatî weke gulekê yî li ser dinalî te nebînim bi vî halî armanc û kedera minê yanî dibêjî ku ez armanca min ya sereke ku ez welatê xwe di rewşeke xerab de rewşeke zehmet de nebînim. Em werin ser malika çarem dibêje zordar dibê ez gul nadim ez ê zind û bendan badim yanî dibêje dide diyarkirin çawa dijmin yan jî zordar yan jî kesên ku hewl didin ku Kurdistanê dagirker bikin dide diyarkirin ku ev zora wan û zordariya wan li ser Kurdistanê de nîşankirin dibêje di dawiyê de jî dibêje ez ê li keleh û seradim azad be bi şoreşa minê yanî dibêje ku ev şoreşa ku ez ê li dar bixim yan jî şoreşa min bi şoreşa xwe ez ê Kurdistana xwe rizgar bikim yan jî azad bikim. Em werin ser malika pêncem dibêje bi Xwedê pismamê te me bi son pesindarê te me ser ceng û hewarê te me qelenê te ji xwîna minê yanî dibêje dîsa ev jî weke ser şoreşê nîşan dike helbestvan ku dibêje ez ê bi hewara te werim ez ê te rizgar bikim ger qelenê vî tiştî xwîna min bê jî ez ê bi hewara te werim yan jî ez ê werim te rizgar bikim. Ji xwe malika a dawî jî eynî malika yekem tê dubare kirin aylê gulê gula minê şêrîna li ber dilê minê gulên a di malê dinê wel ser gulê têm kuştinê. Ji xwe ez ê dixwazim bala we bikişînim ser xalekê di vê helbestê de gelek caran jê nivîsin ber derbas bûn wek mînak şêrîna li ber dilê minê vî awayî hatî nivîsandin şêrîna tîpale û dabirek hatî nivîsandin li ber dilê minê ev tîpale ew bingeha xwe de daçeka lê ye lê ev vêdekê ev tîpa hatî rakirin û li şûna wê dabirek hatî nivîsandin tenê weke diyarkirin û tîpek hebû vir hatiye rakirin lê di bingeha xwe de lê ye em bêjin şêrîna li ber dilê minê lê ev rakirina ji bo çi ye ji bo sivikirina xwendinê ye ji ber ku ev helbest weke me gotiye ev helbest ji aliyê hunermend Hemedçê xwe ve hatiye gotin weke stiran ji ber vê yekê ji bo sivikirinê ji bo ku bi awazê hestiranê ve guncav be çawa ye ev tîpa rakirine ji bo got sivik bibe şêrîna li ber dilê minê yanî tenê ji bo sivikirinê ye û gelek mînakên din jî tê derbas dibin tîpekê û dabir li ber nivîsî ye ew xwe li şûna dabirê tîpa ye lê tenê ji bo sivikirinê. Niha jî beriya ku em dest bi xalên waneyê bikin wateyên peyvan pirsên
وانه هروها جي خالا جورو اول جمع هي لبريك وام دست بفان همو خالان بكن امي لسترانا محمد شيخ وقهداري بكن هلبستا آيلي قولي چاوا باواي كي ستراني دبيجه وەکو لە سترانێ گوهداری کرد هەلبەست هونەرمەند محەممەد شیخۆ برنگێکی پڕ خۆش vê سترانê vê helbestê dibêje niha jî em ê werin waneya xwe timam bikin em ê werin ser xala wateyên peyva wateya peyva me ya yekem gewher ji xwe ew jî wateya wê cewher e لێتەنێ وەکە گوهرتن یعنی زارەڤایên کوردî carinan jê ji zaravayekê heya zaravayekê tîpin tên guhertin peyv her wek xwe dimîn lêtenê tîpek tê guhertin ama wateya wê dimîne ew cewher dema dibêje peyva gewher dibêje divê dekê ew bi çi wateyê dibêje bi wateya cewherê dibêje peyva me ya duyem çi ye peyva me ya duyem qelen ew jî tê wateya next dema em bêjin qelenê vî tiştî tê wê wateyê nextê wê yan jî buhaya wê yan jî tiştê ku li hemberî wê em bikin tê wateya qelen yan jî next peyva me ya duyem cem e peyman e peyman tê wateya li hevhatina li ser bûyerekê çawa li hevhatina li ser bûyerekê yanî em bêjin mînak hevpeymanek navbera du kesan yan jî di navbera du welatan de dema ku bûyerek tiştek di navbera wan de çê dibe li hevhatinekê çê dikin yan jî em bêjin çawa enû da em bêjin hevhatinekê yanî tê wê wateyê ku pirsgirêka di navbera xwe diçareserkirinê ev peyv peyman bi vê wateyê tê şîrovekirin yanî em dikarin bêjin li hevhatina di navbera em bêjin mînak em deynin tenê li hevhatina li ser bûyerekê bi awayekî kurd em gelkî dûdirêj nakin li hevhatina li ser bûyerekê peyva me ya çarem jî keder
پەیوا me ya çarem keder tê wateya êşê tê wateya deman bêjin keder wek weke me ku êşekê te diyarkirin ev peyvahan yanî em dikarin bêjin bi kurtahî wateya wê êşê yan jî xem êş yan jî xem peyva me ya pêncem jî çi ye zend û bend zend û bend tê wateya ji li gorî gotpirtûkê ji me re nivîsandine tê wateya çeng û bask yan jî çeng û bask tê wateya em deman bêjin zend ev beşê ji dest beşê ji dest heya milê me em jê re dibêjin zend û bend yan jî çeng û bask em binivîsin zend û bend tê wateya çeng û bask peyva me ya dawî jî ceng e peyva me ya dawî ceng e ji xwe yani em bêjin ev peyvahan gelek caran ber derbas bû em bêjin ceng tê wateya şer şer yanî ji xwe şer û ceng ji hev cuda ne heman tiştin dê ceng di asteke bilindtir e yani dikarin bêjin şerê giran vî awayî dikarin şîrove bikin şerê giran her du yanî şer û ceng heman wate ne lê weke me gotî ceng asteke girantir e yan jî bilindtir e yani em dikarin bêjin ceng tê wateya şerê giran niha jî em ê werin ser pirsên waneyê niha jî em ê werin ser pirsên waneyê yan jî pirsên helbestê çar pirs li cem me hene ji xwe ev pirs ji gotara ku me li ser hunermend xwendî jî û her jî ji helbestê hejî em ê pirsa yekem bixwînin dibêje hunermend Mihemed Çêxo kîjan salê ji dayîk bûye hunermend Mihemed Çêxo kîjan salê ji dayîk bûye ji xwe li gorî me di gotarê xwe danîbûn di sala 1948 de ji dayîk bûye ji dayîk bûye pirsa duyem jî dibêje dengbêj dengbêj xwe tê wateya stranvan yan jî hunermend Mihemed Çêxo ser wî dibêjin dengbêj ew jî weke me got tê wateya stranvan dengbêj bingeha xebatên xwe yên mûzîkê di navbera kîjan salan û li ku derê xurt kiriye ji xwe me xwend li gor me xwend gotarê te ku ew çû Libnanê li Libnanê em dikarin bêjin dwarê mûzîkê û stranbêjiyê de xwe xurt kir her wiha jî di kîjan salan de bû salên hezar di salên 1962yan û salên 1972yan li Libnanê yanî bi tevahî 10 sal bûn bi tevahî 10 sal bûn pirsa me ya sêyem jî dibêje dengbêj di helbestê de gulê ji bo çi kiriye sembol dengbêj di helbestê de gulê çi kiriye sembol ji xwe me destpêka waneyê de me anîsman me ku dema helbestvan yan jî dengbêj dibêje gulê ew behsa welatê xwe dike behsa welatê xwe dike behsa Kurdistanê de dike ji bo em dikarin bêjin ji bo welatê xwe kiriye sembol ji bo welatê xwe kiriye sembol pirsa me ya dawî jî dibêje dê rêzika li ser gulê tên kuştinê de çima dengbêj xwe ji bo gulê dide kuştin çima dengbêj xwe ji bo gulê dide kuştin ji xwe ew pirs bingeha xwe de çima dengbêj ji bo welatê xwe dide kuştin lê weke me gotî gul kiriye sembol ji bo welatê xwe ji ber vê yekê pirs dibêje çima ji bo gulê xwe dide kuştin ji ber me got yanî helbestvan dide diyarkirin ku yanî ew wê welatê xwe rizgar bike heger qelenê vê rizgariyê xwîna wî bijî ya jî kuştina wî bijî ew ê welatê xwe rizgar bike ji ber vê yekê em dikarin bêjin ji ber ku
هەلبەستوان یانجی دەنگبێژ وڵاتێ خوا یانجی گولێ ji ber ku dengbêj gul kiriye sembol ji welatê xwe re ji ber ku gul kiriye sembol ji welatê xwe re yanî welatê xwe dema dibêjî gul tê wê watiyê ku ser welatê xwe diaxive ji ber vê yekê jî her kes xweş bo welatê xwe dide kuştin ji ber vê yekê jî ew dibêje li ser gulê tên kuştinê. Vê awayî em pirsê xwe bersiva wan bi dawî dikin hajê em hêlin ser xala xwe ya dawî cûr û awa xala me jî îro navê helbestê ye bi navê helbestê helbest çi ye helbest çi ye ji xwe dema em dibêjin cûr û awa dema em dibêjin cûr û awa tê wateya cûr û awayê nivîsê yanî çend cûreyê nivîsê cem e hene timî divê xala cûr û awa de em li ser cûreyê nivîsê diaxivin carinan gotarin carinan helbestin carinan nivîsên bixşanin carinan nivîsên hûnan dîne yanî her dem carinan çîrokin carinan romanin carinan yanî serpêhatîne her dem di xala cûr û awa de em behsa cûreyê nivîsê dikin em behsa cûreyê nivîsê dikin ji xwe helbest weke ku em hemû dizanin ew jî cûreyekî ji cûreyê nivîsê yê wêjeyî ne her dem helbest çi awayî tê nivîsandin bi awayekî tê nivîsandin ku helbestvan tiştekî dinivîse yan jî gotinan dinivîse lê di ew gotin di mingeha xwe de du wateya hildigirin wateyek diyar hildigirin wateyek derveyîn hildigirin ku her kes bixwîne wê wateyê tê digihêje her wiha jî wateyek veşartî heye wateyek veşartî heye di wê helbestê de ew wate ne her kes dikare bigihêje asta ku wê wateyê tê bigihêje her dem helbestvan dema ku vê helbestê dixwîne dema ku bibûrîn dema ku vê helbestê dinivîse du wateya dide diyarkirin wateyek derveyîn dide diyarkirin her wiha jî wateyek veşartî ji xwe helbest dîrokê de heya roja îro yanî gelek rewşan û gelek qonaxan ve derbas bû demên berê de helbestên bi pîvan dihatin nivîsandin ji xwe ew jî jê re dibêjin wêjeya klasîk yanî dirêjbûna rêzikan û giraniya van rêzikan wek heve dema yek tê vê dema mirov tê vê helbestê dixwîne hemû rêzik em bala xwe dênê hemû rêzik çawan e yanî heman awaz tê de ye heman mûzîk tê de ye lê di demên nû de wêjeya nûjen derket ew jî helbestin yanî pîvanê wan ew jî yanî helbest lê pîvan her nabe lê pîvanê wan kêm in yan jî em dikarin bêjin pîvanê wan ne wekî wêjeya klasîk yanî astengin bêjin sînorê wê hene helbestvan bi çi awayî be dinivîse em bêjin mînak mumkin e yanî peyvek tenê rêzikek be mumkin e malikek ji çar rêzika bi mumkin malikek ji heşt rêzika bibe yanî ji hev cuda ye ji xwe helbest her dem ji malik û rêzikan pêk tê ji malik û rêzikan pêk tê em bêjin mînak di rêzik yan jî sê rêzik yan jî çar rêzik dibe malikek piştre dîsa di rêzik yan jî sê rêzik yan jî çar rêzik dibe malikek ji xwe ev rêzik jî çawanî rêzik bi tîpa mezin dest pê dike bi tîpa mezin dest pê dike yanî her rêzikek tîpa mezin dest pê dike em ê mînakekê binivîsin ji bo bêhtir ser şîrove bikin ji xwe mînaka me jî eynî ji pirtûkê ye ji vê helbestê ye rengê te yê pir delalî bilbil li ser te dinalî te nebînim bi vî halî
آرمانجو کرده رامنی ام بالا خودینه دریجبونا ریزکی ما همو یکن همو ریزک شخوا هر خیزک ده هلبسته ده هر خیزک ده هلبسته ده ام جیر بیجن ریزک و هر دو یا سه یا جی چار ریزک به هفره دبن مالک هر ریزکک به تیپا مزن دست پیدکه و بو قافیه بداوید باش خو قافی جی چیه و کویا داویا ریزکان دما داویا ریزکان همویان و کمن بالا خو بدینه هر دو تیپین داوی یا جی هر سه تیپین داوی تیپا ا تیپا ل تیپا ای ده هر سی ریزکین دست پیکه ده ده دوباره کرن و کمن جبر یکین دیجن ریزک تیپا مزن دست پیدکه هر وها بو قافیه بداوی دبا تنه ریزکا داوی تنه ریزکا داوی جه جودایه شخوا افجی یک ریگزه هلبستینه یا جیش بیوانی هلبستینه او جی دوانه یندنده امیل سر بسکنن تنه اینها امناس بکن هلبستی ما جه ریزک و مالکان پیکتی جه ریزک و مالکان پیکتی شخوا وقت شیرو بکرن اف بوش بو هلبستی بخوینه جی شماره چه نوی ساندنش بو هن خالن عمل وقت بيجي مشبير كربه أمي لسر بسكنن أمي بخوينن دروبلا بيستو چارانده شخوا هلبست نویس آندنه مالکک جه هلبست آیله گلید بيجي اف جورن نویس هلبسته دوی هلبسته ده هلبستوان هست رامان او خیالین خوا ود بيجي خوا مینا بالبلکی لسر گله یعنی جی کردستانی ده دیار کرن هر وها آرمان جا خوا ریزگار کرنا ولات برنگه کی پر خوش دینه زمان هاجي وكا بين سكرنا كيش هالبست يرد بيجي هالبست او جورن فيسا كو هالبست فان تيدا رامان و خيال خوا بالتشيك ريزكان ود بيجا بالتشي ريزكان ود بيجا هالبست او جورن فيسا كو او جورن فيسا كو امي بن فيسن سردا بي امي بن فيسن سردا بيش بوكو ورته كسكرن هالبست فان ببورين هالبست او جورن فيسا كو هلبستوان هست رامان و خيال خو بالتشيء ريزكان بالتشيء ريزكان ود بيجا بالتشيء ريزكان ود بيجا هلبست جي ريزكو مالكان بيكتي دبكو ببارة يانجي قافية با ودبكو نببارة با يانجي نب قافية با شخوا بقود قافية أو وكافية داوية ريزكانا شخوا ما شيرو بكرجي هر خيزك ريزكك هر دويان سيان جي چار ريزك دبا مالكك ريزك بتيبا مزن دست بيدك هر وهاشي بقافية بداوي با ودبكو جي قافية بداوي نبا لدويجة يا كلاسيك ده يا كوما بحثي كري هلبستين في آواي بيفانتين في ساندن هردم قافية هلبستان هيا داوية ريزكان همو وكهفن أو وكهفية داوية ريزكان أم جيرد بيجن قافية شخوا هند كارن جيد السر هلبستان ليكولين بكن قالك هلبستان شخوا ركوم بكن يكي جوان جي مكارن دلي نوسا خوادا بنويسن في آواي أم ديگهين داوية وانيا خوا سپاس جبو تماشا کرني بمينن بكيف وخوشين